İnşallah. Ev bername ji bo bîranîna nemir Mîrê Bilûrê Egîdê Cimo hatiye çêkirin. Egîdê Cimo ji malbatekî Wanê sala 1932 hatiye dinyayê li Ermenistanê, Rewanê. 8 saliya xwe de yekem bilûra xwe çêdike û dest bi muzîkê dike bi 10 saliyê êdî pê de pê de heta ku em bêjin mey û zurne piranî ser va amûra xebitiye û hostatiya vê kiriye. 1955 di radyoya Êrîvanê de dest bi muzîkjeniyê dike. Xwe sêyemîn salvegera koça dawê ya apê Egîd em wî bi rêzdarî bi bîr tînin berî her tiştî. Em bi xwe wek muzîkjen, wek kesên ku muzîka Kurdî re eleqedar dibin, wek akademiya muzîka Kurdî ji roja ku me dest bi vî karî kiriye û dan û stendina me bi apê Egîd re çêbûye, him demam li konservatora Aram Tîgran jî bûn. Me apê Egîd ji bo rûmetdayînê me û kiribûn mêvanê orkestraya Aram Tîgranê û me demek dirêj jî bi hev re derbas kir. Wek hemû hunermendê Kurd bi qasî ku ji destê me tê, bi qasî ku em pê re digînin, em hewl didin hem bîranînên wan çêkin û wan di bîra nifşên nû de bihêlin da ku ev keda wan badilhewa neçe û em li mîrateya wan xweyî derkevin. Belê ewa rehme li gora wî ve digotin Mîrê Bilûrê yanî ewa camêr mey lê dixist balaban dîsa va esturmana bi ziman tanî. Êdî ez jî eyn mey balaban di şopa Radyoya Êrîvanê de ez dewam dikim. Yanî tenê ez bêjim daxwaziya min, pêşbûna min ev e, riya xwe ku min girtiye ji bo zimanê xwe, axa xwe, bavê xwe, kalê xwe, miletê xwe, dengbêjî û kultur û zimanê me ku hunda nebe carkî em di bîra hev de bin ew a riya me berdewam bibe. Eger veger nekir ber destê Xwedê û pêxember, ez ê pêşkêşê hekîmê xwe bikim rûke enwarî gerdena nozî evdo.